Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro heftê Îlonê 2025 Yekşem li Brukselê saet 13 li Amedê 14 gudarên hêja em ê bultena nava rojê pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. YJK'ê têkildarî 33yemîn Mîhrîcana Çanda Kurd a Navneteweyî daxuyanî da. Li bajarê Essen ê Almanyayê bi pêşengiya Yekîtiya Jinên Kurd, YJKE, têkildarî 33yemîn Mîhrîcana Çanda Kurd ya Navneteweyî daxuyanî hat dayîn. Meclîsa Jinên Kurd ku ji gelek herêman hatibûn beşdarî daxuyaniyê bûn. Berdevka YJKE'yê Kezban Dogan di daxuyaniyê de axifî û diyar kir ku ew ê beşdarî mîhrîcana ku her salî li Ewropayê tê lidarxistin bibin. Kezban Dogan destnîşan kir ku ev vîn di heman demê de tê wateya girêdana bi Rêber Apo re û rasterast bi azadiya Rêber Apo re têkildar e. Kezban Dogan got ku beşdariyeke girseyî ya ji bo mîhrîcanê û bang li her kesî kir ku di 33yemîn Mîhrîcana Çanda Kurdî ya Navneteweyî de li hev bicivin. Xelkê Kantona Firatê meşiya, Rêber Apo xeta me ya sor e. Bi hezaran kes ji Kantona Firatê li qada Jin ya Azad ya Kobanê kom bûn û piştre mîtîng li dar xistin. Piştî rêzgirtinê endama Kongreya Star ya Kantona Firatê Xunav Xelîl axifî û got, Rêber Apo xeta me ya sor e. Piştre Hevseroka Encûmena Gelan ya Kantona Firatê Roşîn Mehmûd axifî û wiha got, Rêber Apo xwediyê fikrê neteweya demokratîk û gelan e. Ev paradîgmaya azadiya gelan e. Rêber Apo firsendek dîrokî danî ber dewleta Tirkiyê. Mixabin hîna jî tedrîca li ser Rêbertî dewam dike. Herî dawî Hevserokê Desteya Karên Civakî ya Kantona Firatê Ehmed Xoce axifî û got, Pêngava cîhanî ya di bin dirûşmeya ku ez jî dixwazim bi Rêber Apo re hevdîtinê bikim, em jî wê yekê êdî êdî dixwazin. Lê dewleta Tirk heta niha gavek ku tê xwestin neavêtiye. Dewleta Tirk astengiyan derdixe pêşiya çareseriyê. Mînaka wê jî tecrîta li ser Rêbertiyê ye. Em dixwazin ku azadiya fîzîkî ya Rêber Apo misoger bibe û wî di nava xwe de bibînin. Nûnerê Neteweyên Yekbûyî Pedersen bi Şeybanî re hevdîtin kir. Nûnerê Taybet yê Neteweyên Yekbûyî yê ji bo Sûriyê Geir Pedersen li Şamê bi Wezîrê Karê Derve yê Desthilatdariya Demkî ya Sûriyê Esed El Şeybanî re hevdîtin kir. Di civînê de pêvajoya siyasî ya li Sûriyê û bandorên wê yên herêmê û navneteweyî hatin nîqaşkirin. Piştî hevdîtinê Şandeya Neteweyên Yekbûyî daxuyaniyek da û bal kişand ser pêşketinên li Siwêda û Bakurê Rojhilatê Sûriyê. Pedersen jî bersiv da pirsên rojnamevanan û got, Neteweyên Yekbûyî serwerî û yekperetiya Sûriyê diparêze. Divê êrişên Îsraîlê rawestin, pirsgirêkên navxweyî bi diyalog û hewldanên samîmî werin çareserkirin û bawerî were avakirin. Divê aştî û aramiya li Sûriyê li gorî biryara Neteweyên Yekbûyî ya 2254 an were sazkirin. Bêdengiya Iraqê ya li dijî dagirkeriya dewleta Tirk cihê gumana ye. Şîrovekarên siyasî, pisporên leşkerî derbarê dagirkeriya dewleta Tirk ya li ser xaka Iraq û Herêma Kurdistanê ji Rojnewsê re axivîn. Şîrovekarê siyasî Îsam Feylî got, Dewleta Tirk ji sala 2003an êrişî xaka Iraqê û Herêma Kurdistanê dike. Dewleta Tirk robarê Dîcle û Firatê weke yê xwe dibîne û dest bi çêkirina bendavan kiriye. Îsam Feylî got, Dewleta Tirk walîtiya Mûsil û Kerkûkê yê xwe dibîne. Vê jî vekirî tîne ziman. Li Kerkûkê xwe bi rêxistin dike, bi riyên bazirganî û siyasî zextê li Herêma Kurdistanê dike. Bi riya avê û peymanên cuda zextê li desthilatdariya Bexdayê jî dike. Divê li beramberî van zext û bahaneyan desthilatdariya Iraqê di qada navneteweyî de bikeve nava hewldanan. Divê leşkerên Tirk ji xaka Iraq û Herêma Kurdistanê werin derxistin. Pisporê leşkerî Ednan Kenan jî got, Hebûna artêşa Tirk li xaka Iraq û Herêma Kurdistanê metirsînî ye. Bêdengiya desthilatdariya Iraq û hinek rayedarên Iraqê jî gumanên dijwartir û zêdetir dikin. Ednan Kenanî herî dawî got, Hebûna leşkerên Tirk bi xwe re gelek pirsan tîne. Bi taybet îstixbarata Tirkiyê li herêmê û tevahiya Iraqê çalak e. Mixabin beşek ji siyasetmedaran Iraqê jî bi berpirsên îstixbarata Tirkiyê re hevkariyê dikin. Divê desthilatdariya Iraqê ji ber derxistina leşkerên Tirk ji xaka Iraqê bikeve nava liv û tevgerek pir cidî. Li Helsînborgê Hêvî Koçer û hevalên wê hatin bîranîn. Li Swêd bajarê Helsînborgê ji bo Hêvî Koçer û hevalên wê merasîmek bîranînê hat lidarxistin. Merasîm bi pêşengiya Meclîsa Başûrê Swêdê hate pêkanîn û gelek Kurd û dostên Kurdan beşdar bûn. Piştî rêzgirtinê li ser navê malbatên şehîdan Alî Şingalî axifî û got, Destkeftiyên gelê Kurd yên li Şengalê, Rojava û tevayiya Kurdistanê bi saya fedekariya şehîdan e. Erka me jî ew e ku em di riya wan de bimeşin û azadiya Rêber Apo misoger bikin. Piştre li ser navê malbata şehîd Hêvî Koçer, siyasetmedar Çiyazan Koçer axifî û got, Ev şehîd ne yekemîn û ne jî wê bibe ya dawî. Di dîroka gelê Kurd de em qet bi qasî niha nêzîkî azadiyê nebûne. Divê gelê Kurd destekeke xurt bide pêvajoya aştî û civaka demokratîk. Piştî axaftinan sînevîzyona li ser tekoşîna gerîla hate nîşandan û merasîm bi dirûşmeyan bi dawî bû. Li Berlînê şeş gerîlayên azadiyê hatin bîranîn. Gerîlayên Azadiya Kurdistanê Jînda Tendurek, Fatma Kaya, Artêş Rojava Hasan Uzun, Arvîn Çirav Botan Şîrîn Işik, Çekdar Ebex Muhammed Kaya, Zanyar Tendurek Mucahîd Kaya û Adil Mahîr Ulaş Guneş li Almanya paytext Berlînê hatin bîranîn. Bîranîn bi pêşengiya Meclîsa Jinan ya Hêvî Dest Dan û Nav Berlîn li Navenda Civaka Kurd a Demokratîk hat pêkanîn. Piştî rêzgirtinê li ser navê Komîsyona Malbatên Şehîdan Daye Şemsê axifî û got, Heta ku em nebin yek em ê şehîdan bidin. Divê Kurd demildest yekitiya xwe pêk bînin û azadiya xwe misoger bikin. Li ser navê malbata Kaya, Sakî Kaya jî axifî û got, Di kesayeta xaltîka xwe Jîndar Tendurek de hemû şehîdên azadiyê bi bîr tînim. Bavê şehîd Adil Huseyîn Guneş jî wiha got, Divê em xwedî li destkeftiyên şehîdan derkevin. Ew pîroziyên me ne. Hevseroka Hevserokê Nav Berlînê Huseyîn Yilmaz jî axifî û got, Tekoşîna azadiyê bi saya şehîdan serketiye û gelê Kurd gihandine radeya azadiyê. Bîranîn bi nîşandana sînevîzyona li ser jiyan û tekoşîna şehîdan bi dawî bû. Armanca me li ser sîstema neteweya demokratîk perwerdekirin e. Di rojên pêşiya me de wê dibistanên Wargeha Penaberan a Şehîd Rustem Cûdî Mexmûrê dest bi xwendina sala nû bikin. Têkildarî amadekariyan xebatên sala nû ya xwendinê Hevberdevka Komîteya Perwerdeyê Mamoste Hêlîn Kara Rojnewsê re axifî û got, Di sîstema neteweya demokratîk de hemû sazî û dezgeh du sal carekê ji nû ve rêxistin dikin û konferansê xwe li dar dixin. Ji bo sala nû ya perwerdeyê di kîjan aliyê de xalên ku dibin asteng çi ne û ji bo derbaskirina wan pêwîstî bi çare kirin, nîqaşkirinên berfireh tê meşandin. Di sîstema neteweya demokratîk de wek perwerde avakirina kes li gorî rastî, dîrok, çand û exlaqa civakê ye. Armanca me jî li ser sîstema neteweya demokratîk perwerdekirin e. Li Frankfurtê ji bo Bakur û Rojhilatê Sûriyê şahî hat lidarxistin. Li bajarê Frankfurtê Almanyayê ji aliyê Însiyatîfa Defend Kurd ve şahiya hevgirtinê hat lidarxistin. Şahiyê bi armanca ku balê bikişîne ser pêvajoya aştiyê ya li Tirkiyê û pêşketinên li Rojava û herêmên Kurdan hat lidarxistin. Di şahiyê de peyamên li ser hevgirtina navneteweyî û tekoşîna hevpar hatin dayîn. Hevseroka Partiya Çep Die Linke Elmanyayê Janine Wissler û nûnera Medico International Anita Satarosta di şahiyê de axivîn. Di konserê de ji bo piştgiriya projeyên cûr be cûr ên li Herêma Kurdan bexş hatin berhevkirin. Nûnerê Defend Kurdistan di axaftina xwe de got, Tevgera Azadiya Kurd bi modela civakê ya li ser bingeha demokrasî, azadiya jinan û ekolojiyê hêviyê dide her kesî. Şahî bi pêşandana folklor û govendê berdewam kir û bi berzkirina durişmeyên Bijî Berxwedana Rojava bi dawî bû. Li Şirnexê banga çalakiya Bestayê ya derî bi derî. Amadekarî ji bo xwepêşandaneke bi pêşengiya Platforma Saziyên Demokratîk, DEKUP, li dijî polîtîkayên qirkirina ekolojîk ya li Şirnexê tê kirin. Hate diyarkirin ku xwepêşandan wê di neh û dehê Îlonê de li Bestayê were pêkanîn. Komîteya Amadekar li Qilêban, Xezex, Cizîr, Silopya, Basa, Elkê û navenda bajarê Şirnexê çûn serdanan dikandaran û belavok belav kirin. Rêvebirên dem Partiyê yên navçeya Qilebanê li gel parlamentera dem Partî Newroz Uysal Aslan serdana esnafên herêmê kir û welatî vexwendin meş û meşê û gotin, Werin em bi hev re xwezaya xwe biparêzin. Însiyatîfa Malbatên Pirsûsê Sultan Yildiz bi merasîmekê spartin axê. Endama Însiyatîfa Malbatên Pirsûsê Sultan Yildiz beriya du rojan jiyana xwe ji dest da. Însiyatîfa Malbatên Pirsûsê bi tevlîbûna gel û nûnerên partiyên siyasî cenazeyê Sultan Yildiz birin Goristana Gazî. Piştî rêzgirtinê li ser navê însiyatîfê Hacer Elçîn axifî û got, Sultan Yildiz ji temenê cîwantiyê ve tekoşînê dike. Yildiz piştî mirina hevjînê xwe Cemîl Yildiz ku di komkujiya Pirsûsê de bi 33 rêwiyên hêviyê re li Pirsûsê hate şehîdkirin, tekoşîna xwe ya ji bo edaletê xurttir kir. Em ê bîranîn û tekoşîna wê bi serketinê tacîdar bikin. Piştre Hevserokê SEP'ê Murat Çepnî axifî û got, Îro me leşkerekî tekoşînê, kedkarekî partiya xwe wenda kir. Ew ne tenê dayikek bû, ew hevrêyek mînak bû û bû sembola tekoşîna edaletê. Em ê tekoşîna wê mezin bikin û serketinê misoger bikin. Piştî axaftinan cenazeyê Sultan Yildiz li Goristana Gazî bi dirûşmeyan hat veşartin. Nuxşe Nesîh li ser asta herêm û Iraqê xelata rûmetê girt. Waliya Helebçeyê Nuxşe Nesîh li ser rûpela xwe ya fermî ya Facebookê ragihand ku li ser asta Herêma Kurdistan û Iraqê xelata rûmetê girtiye. Nuxşe Nesîh got ku bi piştevaniya Walîtiya Silêmaniyê deh konferansa neteweyî ya ji bo rêzgirtina li kesên hilbijartî yên neteweyê hate pêkanîn. Di konferansê de ez weke waliya jin ya yekemîn li asta herêmê û Iraqê layîqî xelata rûmetê hatim dîtin. Waliya Helebçeyê Nuxşe Nahî diyar kir ku nûnerên parêzgeha Iraqê û Herêma Kurdistanê xelat radestî min kirine û got, Ev xelat ne tenê ji bo min e, destkeftiyeke ji bo hemû jinên tekoşerên Kurdistanê ye. Ev xelat îspata girîngiya hêza jina Kurd e. Îsraîl divê bi temamî ji başûrê Lubnanê derkeve. Serokkomarê Lubnanê Yosep Aoun bang li Amerîka kir ku zextê li Îsraîlê bike da ku bi tevayî ji başûrê Lubnanê vekişe. Aoun li qesra Babda bi fermandarê Amerîkî yê CENTCOMê Amîral Brad Cooper, balyozê Amerîka ya li Lubnanê Lisa Johnson û Serokê Komîteya Çavdêriya Agirbestê General Michel Lenny re civiya. Di hevdîtinê de Aoun teqez kir ku pêwîst e Îsraîl êrişên xwe rawestîne, ji deverên dagirkirî vekişe û Lubnanî jî werin malên xwe. Aoun got ku eger artêşa Îsraîlê ji Lubnanê dernekeve, artêşa Lubnanê dikare li seranserê welêt û li ser sînorê navneteweyî li gorî biryara Neteweyên Yekbûyî parastinê bike. Yek ji beşdarên Şoreşa Jin Jiyan Azadî hate dardekirin. Malpêra dengê girtiyên Kurd û Îranê ragihand ku doh li girtîgeha navendî ya Esfehanê beşdarvanê Şoreşa Jin Jiyan Azadî Mehran Behramyan hatiye darvekirin. Di daxuyaniyê de hate gotin ku Mehran Behramyan û birayê wî Fazil Behramyan dema ku tevlî. Çilrojiya qurbaniyên devera Samîrûm ya xwepêşandarên Şoreşa Jin Jiyan Azadî bûne hatin girtin. Bi tometa çek rakirin û têkdana ewlehiya neteweyî bi cezayê darekirinê hatin cezakirin û çarenûsa Fazil Behramyan jî ne diyar e. Herî dawî hate gotin ku birayê Mehran û Fazil Murad Bahramyan jî ji aliyê hêzên Îranê ve hatibû şehîdkirin. Guhdarên hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş.